بله ام حبكي سر هفالتيه بشتغلن ji silavkê, ji çakê, ji qehwekê dostanîk tê ava kirin. Ji dostanîkê bêhevaltî. Ji hevaltîkê bêbiratî. û di wê biratiyê de behwerî tê ava kirin. Wexta ku behwerî hat ava kirin, yek devê deriyê xweş hevdirevekê, yek derbasî malê hev didibe, yek êş û azarê xweş hevdirebêje, yek kulê derdê xweş hevrebêjin, yek behweriya xwe didê hev, hûn çin malê hev, hûn li malê hev dixwin, hûn malê hev vexwin, dayikê we, xwîşkê we, pîrekê we xizmeta we dikin di wê malê de û di wê hevaltiyê de wilo berdewam dibe birayem. Rojkê ji roja heger nirîna te û hevalê te nebû yek tişna de, yek dibe hevalê hêja birayê dilal bi xwedê hevaltîk û biratî gelkî xweş me hevre derbas kir lê di vê rê de di rêk şaşî tu derbas bûyî. Ji vê rêya şaş vegera. Heval venagerê daye ber çavê xwe, xelas te daye ber çavê xwe ezîzê min, tu di rêya xwe û ez di rêya xwe. Dîsa herêkê di rêya xwe de çê tike serê xwe bi tikesî naêşîne û ew behwerî û ew hevaltî di dilê yekî de mîne birayê min. Lê li vê derê de hevaltî fîdakarî jî carna jêra lazim e. Hevaltî carna mecbûr e yek tişna daqurtîne jî. Hevaltî carna yek dibere xesirê jî. Di ber de teዕبê dibîne. Hevaltiya rastî. Hevaltî ne ew e got li ser kêfa me bê tu hevalê minî û tu ne li ser kêfa me bê ez ê li dijî te derkevim yan ez ê bêbextî û derewa bikim stûyê te û bêexlaqiya li ser te bêjim. Ev ne hevaltî ye ezîzê min. Ji van tişta re dibêjin bêbextî û derew û nebûyî, bêexlaqî, bêedebî û nankorî. Gelek cara jî yek gotinek heye dibêjin wek bav û kalê me goyê kûçik dê xatirê xwediyê kûçik. Heger hinek ji terefê hevalê te yan nêzîkê hevalê te yan ehlê hevalê te yan miletê hevalê te teheqê te de şaş bû jî yek dibê ez dim xatirê filan biraderî. Ez dim xatirê filan kes û bêvan kes min mala wan nan xwariya, el mala wan raza me, me av ji destê dayîka wî û pîreka wî vexwariya. Vêce piştî wê yekê jî tê rabê wê malbatê jî bihetkînê. Ew hermeta got çayê danî ber te. Ew dayîka gotî kurê min tu bi xêr hatî, îşev li mala me be, serê xwe li mala me deyna, li vê derê raza, xwarin ji te re çêkirî, danî ber te, got li wî qetiştî, te xedir û xiyanet kir, mena wê şîrê te vexwarî şîrkî heram e. Ji ber wilo jî dibe filan kesî ha şîr heram e. Ê me bixwez wek şexsek mi çaya malkê vexwar, mi nanê malkî xwar, mi nanik insankî re xwar, mi hevaltîk dayekî, mi biratîk dayekî, heta got bûya talî jî herêkê di rêya xwe de. Ne demîrê min û ne ojdanê min û ne xîreta min qebûl nake û tehmûl nake got ez rabim xedir û xiyanetê li wê nan û avê bikim, li wê xatûnê bikim, li wê xanimê bikim, ewa got ber min re rabûyî û rûniştî xwarin ji min re çêkirî û devê deriyê mala xweş min re vekirî. Hevaltî barê giran e. Hevaltî ne insanê got mebde kêm bin yan insanê got bi rastî behwerîk zeîf bi wan re hebe ezîzê min. Tê di hevaltiyê de teዕبê bibîne. Tê di hevaltiyê re carna qehrê bixwe. Di rêya hevaltiyê de carna tê bixisirî. Tê dê xatirê hevaltiyê. Ji ber ku hevaltî dibe navbeyna hevaltî û biratiyê tak e. Yani hevalê yekî qen jî wek birayekî ye. Silav û rêst.